Girîng heye li stûdyoya Diyarbekirê derhênerê Weşana Giştî ya Can TV Mehmet Dalgiç li Diyarbekirê li stûdyo li himberî me yê. Em ê ser Newrozê bisekinin li ser peyamên Abdullah Ocalan bisekinin. Belê Birêz Dalgiç roj baş. Roj baş. Belê Birêz Dalgiç do bi rastî jî rojek dîrokî bû li Diyarbekirê Newroz bi coşek mezin hat pîrozkirin. Banga Abdullah Ocalan jî hat xwendin Nameya ku Abdullah Ocalan şand hat xwendin û bi rastî jî gelek peyamên girîng di nameya Abdullah Ocalan de cih digirt. Belê bi rastî bi taybetî jî Abdullah Ocalan li ser çekberdanê û ser vekişandina dersînor a pkk sekinî. Gelo hûn vê nameya Abdullah Ocalan pêşî çawa dixwînin? Em ê paşê bi pirsên dinê dewam bikin. Ana Diyarbekir heştê Adarê birêz Davutoglu hat Diyarbekir. Aşîtî esna deh ro berê de li Diyarbekir hewayê xweş bû. Li Diyarbekir birêz Davutoglu, birêz Baydemîr, birêz Mehdî Eker tevda Diyarbekir hewayê aşîtî de. Diyarbekir tevda esnafan geriyan. Diyarbekir de deh ro zêde yê. Serokwezîr Başbakan Sayın Erdogan boy vî aşî de çawa serê xwe kir bi milê xwe got em tevda me singê xwe dayî ber aşîtiyê. Du wî re heştê Adarê de Davutoglu Şewat Diyarbekir birêz Baydemîr wî birêz Baydemîr wî qaşlamiş kir ama li Diyarbekir tevda wa roja qala aşîtiyê dibû roa îniyê bû we nimêja îniyê de Mînberê de îmam jî xutbeyê xwe de tevda qala aşîtî, qala biratî dikir. Vî hewayê de li Diyarbekir birêz Davutoglu nolan serokwezîr qarşilaşmiş bû. Tabî Newroz Diyarbekir tevda du kuça tevda bela bûbûn, ti kes nemabûn. Nêzîka milyonkî di Diyarbekir li cihê Newrozê top bûbûn. Li herêmê kes nema. Dora Diyarbekir tevda herêm li Mêrdîn, Urfa, Sîrt, Diyarbekir hemen hemen me digot milyonkî, milyonkî jî derbas jî dikir. Çunkî cihê cihên Newrozê tevda bi flama ve 5000 görevliyê BDPê güvenligê tevda cihê Newrozê girtibûn. 500 her 500 rojnamevan tevda li Diyarbekir tevda Newroz göstermişti kirin. Ana temeniya me ew bû do pîreke hunermend Ahmet Kaya, Gülten Kaya do li wir bû. Pîreke Hrant Dînk do li cihê Newrozê bû. Ev vana qisa ser bipeyvin ji wî şinda jî em ê werin Mesajê Ocalan. Bolîvya heyetê pîreka jî do li wir hat, li Bolîvyayê hatibûn. Îspanya herêmê Bas Bas herêmê jî do grûba hunermenda jî li wir bûn. Mesaja birêz Baydemîr de Baydemîr viya digot, Meriv bê kani bênan bimîne ama bê azadî û Bê aşitî meriv nikane bimîne. Viya mesajê ew bûn. Berê silava xwe ji Barzanî û Talabanî re jî vana şiyand. Ve li Diyarbekir tevda do aqwasana ji herêmê mîvan hatibûn kî hotela cî nemabû. Kesinlikle cî nemabû. Diyarbekir hemen hemen nifûsa Diyarbekir du milyon bû se sede do boy Newrozê Hemen hemen milyonkê cihê Newrozê top bûbûn. Diyarbekir tevda vala bûbû, kuça tevda kes nemabûn. Birêz Dalgiç, ez bawer dikim hûn ji vê mazûvantiyê kêfxweş bûn. Diyarbekir bi rastî jî do qelebalix bû, lê belê ez dixwazim vegerim ser mesajên ku Ocalan da li wir hate xwendin, hûn jî do li wê derê bûn, li meydana Balarê bûn. Gelo kîjan gotinên Ocalan bi dilxweşî ji aliyê gelê wê derê ve hate pêşwazîkirin? Ana Berêberê silava Ocalan ji tem û ciyanê de do qala hem aliyê îslamiyetê de ji qala Hezretî Mûsa û qala Pêxemberê me Hezretî kir ve tevda silava xwe ji ciyan re şiyand. Qala herba Çanakkale û herba Qurtulê Sewaşî de Kurd û Tirkan tevda can û ciger nînok û Bêçî bûbûn cem hev çawa hev kirûse îro jî digo bira nifaq nekeve ortê me. Tevda em em goşt û. Nînok in, kes nikan têkevin nîfaqê ku ortê me. Em gerekî înad avanan ji bibise, em gerekî can û ciger bibin, em gerekî ad helaliya xwe bîrin, em tevez helal bibin, em dev ji vana berdin. Çunkî erti bira nifaqa toxumê nifaqê bira nekeve ortê me. Artıq li ortê doxiyê de tevda artıq digo koka nû. Em îro bi xêr Newroz de giş qediya a tu toxuma nû bira wek bibe, a tu bira hêşîna nû wek bibe qala we dikir. Ama mesaja ew ser disekinî jî digo artıq bira sîlah bisekinin. Tevda artıq welat de bi sînor du sînorê dikevin. Ji welat de artıq bê sîlah ne tevda fikir û siyaset bira pêş de derkeve. Qala fikir û siyasetan artıq 35 parlamenterê BDP do cihê Newrozê de tevda hate wes mesaj hat xwendinê Sayın Birêz Gül Evîn Buldan û Birêz Vevara tevda Kurmancî û Tirkî wexta mesajê kirstin ew milyonan tevda bi çepika bi coş û bi kêf tevda qala aşîtî, biratî we azatî dikirin. Doh tevda mesaj roja me bi zekî tevda qala aşîtî, qala biratî dibû. Birêz Dalgiç, ez xwazim vêya jî bipirsim, berê em li ser banga Abdullah Ocalan sekinîn. Bi rastî ev pêvajoya aştiyê, hûn jî rojnameger in, hûn hin herêmê û Diyarbekir jî geşedanên wê ji nêz ve dişopînin. Em hebkî ser aboriyê bisekinin. Piştî pêvajoya aştiyê ev banga Abdullah Ocalan gelo li ser aboriya Diyarbekirê a herêmê wê tesîrek çawa bike? Çunkî em dizanin piştî pêvajoya aştiyê li Diyarbekirê Bi rastî jî sermayexistin şeş qat zêde bûye. Hûn jî ji nêz ve dişopînin gelo piştî vê pêvajoyê aboriya herêmê û Diyarbekirê wê ev pêvajo tesîrek çawa ser wê bike? Anal Diyarbekir tevda herem tevda cihand bi mesaja Ocalan bûn. Tevda çunkî Îmralî û Qandîlê Ewropayê tevda ser mesaj disekinên tevda gel li herêmê vî mesajê Ocalan de bi coş bûn, bi kêf bûn. Ki ser li wî sekinî bûn. Bi xêr artıq gelekî sîlah tevda. Çimkî kesin mesaj bû ev. Artıq sîlah qediya. Wexta sîlahê nema li dor doda li vî alî kîjanê mezerêkî Heta heft salî û heta heştê salî tevda qala aşitî. At bi kêf û bi coş giş ser vî mesajê sekinên. Çimkî mesaj me dora toplam mêze kir se xirabî tê de tim nebû. Mesaj tevda olumlî bû. Nav mesajê de ew ser pêşî diket artıq sîlah, artıq herb bi xêr ew ê biqede. Em jî wî ew dikin. Temeniya me jî ew e. Ama Adı Kurmanc digot do 21 Adarê de artıq nû kîmliga xwe sankî qezanmîş kirine, ew kêf û bi coş hebûn. Artıq tevda Kurmanc geçmişa xwe simîş kir do 21 Adarê îtîbarîlen artıq qala aşîtî, qala biratî artıq gerek ku Kurmanc Tirk bê hev nabû. Çunkî do Sürprizîk jî hebû, hunermend Kazim Qoncî birê wî ew jî Niyazî Qoyuncî jî do li wir çunkî kilamê hunermenda Kurmancî Tirkî bi Lazca viya jî mesajkî xweş bû çunkî ew top û coş tevda bi Lazca kilamê Lazca jî kêfa xwe hanîn xweş. Mesajê Ocalan de qemizekî Gelekî têl qede. Ve devde cihan de herêmê de li welat de artıq sînora gelekî vana bi xwe terk bikin. Temeniya me jî ew kî ji vî şûn de operasyon falan çênebe va orana bi aşitî bi xêr ew ê biqede. Belê birêz Dalgiç em ê em ê em ê li ser wê jî bisekinin ez dixwazim vêna bipirsim bi kêf û şahî dest pê kir dol ser ekranên me jî me bi awayekî zindî ev weşand Lê belê piştî ku peyamên Ocalan hatin xwendin ê ku li wê deverê bûn we çi ji wan bihîst çi digotin derheqê çekberdana PKK'ê de bi aşîtiyek mayînde agirbestek mayînde de gelê ku li wê qada şahiyê li navçeya Balarê kom bûbûn çi digotin dema ji wir veqetiyan çawa bû rûyê wan bi kem bû gelo? Ya înan bike do gerekî hûn li wir biwanan wek kêfa we bîst sal. Çima însana hesreta 30 sal e. Em bêjî sed sali Kurd îlk defa do ji xwe hêja bûbûn. Tevda do îlk defa ez wer umîdkar miwadî. Temeniya we gişta bi kêf û bi coş bû. Di wî meydana Newrozê de şevkê berê de min li wir top bûbûn. Şevkê berê viya meze bikin tevda ser mesajê sekinîbûn. Mesaj saet yek û nîve de hat xwendin. Ji wî mesajê şûnda jî kes ewa ew jî nedikir. Çi eleştirî jî eleştirî çi qocalamiş kirin tevda ser mesajê sekinîn. Ji wî şûnda em temeniya me jî bi kêf û çoşayê gelê Diyarbekir, gelê Kurd do serçavê kî mêze dikir se tevda rûken bûn. Giwer kêfxweş bûn sankî do tevda sankî aştîtî hatû li cîhanê aştîtî hatû biratê nola wer bû. Ji xwe Birêz Dalgiç xwe di peyamên Ocalan de ne tenê bangawazî li Tirkiyê hate kirin, Kurdên ku li Iraqê ne li Herêma Kurdistana Iraqê ne, Kurdên ku li Qamişlo, Efrîn, Serê Kaniyê, Dêrikê ya Binxetê ne, Kurdên ku li Îranê ne tevahiya wan bangawaziyek mayînde seranserî wan deveran de bangawazî hate kirin. Gelo ji wan deveran ji Sûriyê, Iraqê, Îranê mêvan hebûn Yan jî we çi bihîst derheqê wan de ji aliyê wir ve bala hemû em karin bêjin wan deveran vegeriyabû ser Amedê Diyarbekirê derheqê vê de bandorek çawa li ser wan deveran kir? Do li Diyarbekir mize dikin zî çunkî li herêmê li Sûriyê, Îranê, Kurdistanê tevda millet topê Diyarbekir bûbûn ew rengana ew qiyafetê wan tevda ti meze dikî Diyarbekir apayrî bû bû welatkî mezin tevda. Gotina wan jî Ser aşîtî bûn. Çunku me we re me sohbet dikir jî tevda temeniya we me kêf û coş ser we jî didî. Çunkî ser çavê dinyayê tevda li ser Diyarbekir bû dido. Do ew mesajê Ocalan hemûnkî kêfa giştî hanîbûn. Giştî ew ser bixêr ser viya jî ew bisekinin. Çunkî kesinlikle do çawa Piroxe tin nebû se, çunkî piçikî kêmasî hebû, ew jî kêmasiya BDP bû, gerekî do me li meydanê dî tevda bayraxê BDP tevda kêmasiya tu li wir tin nebû, ew jî kêmasiya we bû. Em viya dibêje binê dewar de merivekî çêlek negere, wexta aşîtî de gerekî merivek piçikî jî xwe ker bike, gerekî zimanê xwe jî kir bike, çunkî qal qala aşîtî ye. Belê birêz Dalgiç tam min ê ew bipirsiyana herî zêde ev ala tunebûna ala Tirkiyê li wir hate nîqaşkirin û hate rexnekirin. Serokwezîr ji Hollandayê bersiv da ku ew qes qelebalixek mezin li nav bajarên Tirkiyê kom bûne, ala Tirkiyê tuneyê, Ocalan behsa bihevrebûnê, behsa yekîtiyê, behsa biratiyê, behsa ruhê Çanakkaleyê şerê rizgariyê dike. Wek xortekî Diyarbekirê ez ji we dipirsim, di wê qadê de ala Tirkiyê, tunebûna ala Tirkiyê hûn çawa dibînin? Ana vêya ji mêze bikin. Çunkî me got ya qala me pira weqê kirse mesela wêrê ew bayraxa Tirkî asmîş biwana jî. Alî kî em kim rojname in geyk merg perdekî dijî mêze bike. Tu got ya aliyê madalyonê. Çunkî wêrê dehewî kendin ew ê xwe nezanî dehewî gencê beradayî jî wî bayraxê baniya xwe rê wê wextê durum çawa dibû. Çunkî wê wextê çavê dinyayê li ser biwana. Çunkî hemen hemen her sal Newroz tê pîrozkirin li Diyarbekir. Rojke jî bayraxa Tirkiyê asmîş nebûbû. Çunkî tevda ser Newroz pîrozbûna Newrozê tevda li sankî li Kurmanca tenê wer qulatmiş bû. Aslında Newroz cîhanê Tirkiyê tevda Türk Cumhuriyetî tevda li Ortadoğuyê hatûna Gulanê ye. Eydîbûna Gulanê ye ve wir do jî Boy aşîtî bû çunkî mesaja Ocalan dihat gotin li wir jî tevda bayraqê BDP bû posterê Ocalan bûn. Ama temaniya min jî temeniya min jî ew bû li platformê de gerekî bayraqek me re jî di wir gerek biwana. Ew jî Artıq aqillik nekirin ya jî boy pirawaqeyê çênek asmîş nekirin. Bi rastî hûn birêz Dalgiç, bi rastî jî hûn ser gelekî tiştekî gelekî girîng disekinin, bi rastî jî dema ala Tirkiyê bihatana xwarê di wê çivînê de ew şahiya Newrozê ya ku serê sibê bi kêf û coş dest pê kiribû wê bi xemgînî biqediyana bi rastî jî hêla vê meselê nehatibû bîra me we xuya kir. Ez dixwazim ji vê meselê jî Wek rojnamegerekî hûn 500 rojnameger hem ê xuyanî hem jî ê biyanî hem ji hundirê Tirkiyê hem jî ji derveyî welêt hatibûn. Bangewaziya Ocalan ji aliyê rojnamegerên Tirkiyê çawa hat şîrovekirin, ji aliyê seranserî cîhanê ê ku hatibûn ji aliyê Ewropayê çawa hat şîrovekirin? Îşte me ji qala viya dikir. Alan rojnamevanê Tirkiyê em tevda ji cihê Newrozê de. Me çavê me ew tişkî xweş digihîşt. Çunkî me digot ya em tişkî xirab em mende nedigeriya. Ama ji dervê hatibûn sin di Ewropayê hatibû nojname di Ewropayê tevde çavê tişkî xirab dabûn. Çunkî provoqê dabûn. Çunkî deriyê yekemîn de di sehwê genç kevir avet polês ama polês tevda ew bûn yanî ön yargı tine bûn tevde sağduyulu bûn li wer sekinî bûn. Çunkî genç hebûn îşî provoqe Çunkî ema bertebeyên viya jî taktîr dikin 5000 görevlî li cihê alanê de tevda kontrol dest xwe girtibûn. Polês jî dawî de sekinî û sadece sêr dikirin. Ama me got ya tirsa me ew bû kî ew rojnamevanê Ewropayê hatibûn se divê ya nav me de em tevda giş alî aşîtî de mêze dikin ama alî xirab de jî gerek merî ku mêze bikin. Çunkî tu zanî Ewropa boy prowaqê de heta ana va herba 30 sal e derbas dike se sebeba viya aliyê derve ye. Ewropayê aliyê yani dijminê Tirka ye çunkî nav vana rojnamevan 500 hew rojnamevan hatû Diyarbekir. Vana de ê başî hebûn ê nebaşî hebûn. Ema temeniya me ê Tirka de nebaş tune bû em tevda ser aşitî ser biratî me qal dikir ama li Ewropayê jî hatibûn jî ew jî temeniya wan jî ew bû ama çunkî me zêde kir dora Newroza de aliyê dinê jî ew Birêz Dalgiç, pirsek dawî ez dikim, gelo ev Newroza ku do li Diyarbekirê nêzî milyonek kes lê civiyan, gelo ji bo Diyarbekirê bihar anî Diyarbekirê bihar dest pê kiriye em karin bêjin? Ana bi xêr do Diyarbekir artix Buhara aşîtî hat Diyarbekir. Çunkî hûn zanan piçikî jî ew kin çiko buhara Diyarbekir çawa kenger de kes de buhara Diyarbekir tê hatinê ya. Do heqeten gulan rengê civanê rengê cîhanê rengê gulanê tevda li ser Diyarbekir bû ew xort û gencana zatî ser kinca wan jî meze dikirin tevda rengê gulanê bûn. Bi xêr temeniya me jî ew kî do gulana me kurda tevdayê kulana kurda bû ez dibêjim çunkî ji vî şûnda şûnda şûn tune ye. Ji vî şûnda pêşdekirin, ji vîya şûnda siyaset, ji vîya şûnda fikir, ji vîya şûnda demokrasî artık silah ez dibêjim temeniya me jî kokê de qediya. Ve viya înşallah bi xêr buhara kurda be, buhara tirka be ew ê bi xêr çunkî artık ji vir şûnda Ayrima Kurd û Tirka ez dibêjim nemayî viya çavê me de mêzkirina me de viya were bû artık ji vir şûnda îşa temû ew ê havîn jî bû buhar buharê me zivistan jî bû ew bû buharê me Belê birêz Algiç. Çünkü artık wext Birêz Algiç em gelekî spas dikin bi rastî jî ew rewşa wê derê bi me re we parve kir em gelekî spas dikin. Belê bînerên hêja.